Li bajêrê Dêrsimê Bakurê Kurdistanê heşt û sêmîn salvegera darvekirina Seyid Rıza û hevalên wî hat bîranîn. Bîranîna wan di demekî de ye ku heta niha cihê gorên wan nediyar e. Nû li Dêrsimê zagonê Tuncêlî berdewam e. Em bi devleta re jî dibêjin, em bi însanan re jî, em bi saziyan re jî dibêjin. Gere em li ser ber zagonê Tuncêlî tekoşînê xwe xort bikin, yekitiyê xwe xort bikin. Li hemû Kurdistanê ne ku li bi tanê Dêrsimê em bêjin Qazî Muhammed jî Seyid Rızayê, Şeyx Saîd jî Seyid Rızayê, hemû min e hev ji boî heqîqetê, ji boî dîrokê, ji boî wekhevî, ji boî zimanê ev jiyankirin û jiyan ji destan. Li gor tomareka saziya istixbaratiya Tirkiyê ku berî niha dê medyayan de hat bû belavkirin, damezrênerê Komara Tirkiyê Mustafa Kemal Atatürk berî bi darvekirinê binihênî li gel Seyid Rıza civiya bû. Jera xwastibû eger ew daxwaza lêborînê bike wî û hevalên wî bi dar venakin. Lê Seyid Rıza ji wî re got wî tiştek nekiriye ku pêwîst be ew daxwaza lêborînê bikin. Şeyx Saîd hevalê xwe vîspancîn de nînakî îdam kirdinî hikûmetê Tirkî. Vîspancîn de mebûsê koyê Dêrsimê Hesen Xêrî vîstîreyên ra tepiya ama koyê Dêrsimê. Çay vîspancîn de Hesen Xêrî îdam kirdî. Sebebê xwe çıkbî vat ki heka kirmancî inkar mekere, heka Aleviyo inkar mekere. Kirmanzon bi Tirkona na memlekette na coğrafyada zê birayê yaşamış be. Ama hekonê kirmancî ki bide. Seyid Rıza di 15 mijdara sala 1937 dê dema komkujiya Dêrsimê de gel Resik Hesênê kurê wî û 5 hevalên xwe li qada Buğday li bajêrê Xarpêtebakura Kurdistanê hat bi darvekirin. Li gorî belkeyên dîrokî yên wî serdemî, Seyid Rıza temenê wî 75 sal bû. Bû wêyekî ku bi darve bikin, temenê wî guhertin ji bo 57 saliyê. Herwisa temenê kurê wî jî 17 sal bûn, guhertin bû 21 saliyê, heya her du bên bi darvekirin.